Hekemezin ranabin, em ê hûr rabin. Begler û paşa û axa rîspî û muxtar, Xwedanê bircên belek bax û rez û cot û cobar. Her yek bi dilxweşî û serfirazî û bêhoşî, Lê cihan dijîn bi vî terz û awayî bêzar. Qet kes in me zarokan pirsê nake carek îro, Herçendî em ji neçarî dikin qîrîn û hawar. Em Kurd îro beleng gaz û jar û bêxwedî ne, Kurdistan qimaş e welê jêr e nîne xerîdar. Di destê me de heye pirtalekî taze û pirçak, Lê her wekî xanî gotî ye pir kesade bazar. Ger hev negirin kurmanc bi tevayî û yekdil, Bêfêde ne îro ev gotin û çîrok û eşar, Ko her yek ji cihê xwe hişyar bibin bigirin şûr, Karin û ji wan tê lê welakin bûne sersar. Em kêm xistin şêx û mela û began tev, Lew em ji hikûmetan îro nayêne hejmar. Berê em hikûmetke cihangîr bûn li dinya, Wer temaşa bike ey wana kesra nexş û nigar, Bi vî awayî şêx û mela û axa û begler tev, Nema me bixapînin em tev ji xew bûne hişyar, Em milletê Kurd tûcarî minnetê hilnagirin. Em beleng gaz bûne serefraz û ji hev re xemxwar, Lê hikûmetên Ewropa ji me re destûr nadin, Da em bigerin li Kurdistan wek feleka dewwar. Em canê xwe didin, qet terka Kurdistanê nadin, Lewra pir xweş e deşt û newal û çiya û zinar, Hemî gul û yasemîn û benefş û reyhan, Hincas û tirî û mişmiş û hem hinar. Derya û gewher û kîmiya û gaz û kaniyên neft, Aş û avî û bistan û zevî û mêrg û robar, Îro şêx û begler û paşa dixwin lewxem naxwin, Xwarina wan birinc e, xwarina me çi ye savar. Ewra dizin di bircan de li cem zerî û gewran, Em radizin li cem pêxwasan li kuncikên tar, Xanîkî min heye pirkûr e wekî çala bêjen, Dirêjî û panî çargaz heye bi gazê necar, Li alîkî kûz û mirîşk û nivîn û firaxin, Li aliyê dinê agir û serşok û zarok û çendar, Ez nadim bi avaniyên Salaheddînê Kurdî, Ko li Şamê ji me re bûne fexregah û asar, Li nav Kurda me ne wek Hacî Qadirê Koyî, Li welatê Roman dibinê zindanê de pir jar, Kurdistan pir xweş e, çawa em dibêjin her gav, Eynik û eyndar pêkend û minar wek textê xunkar, Binêrin li Ewropa û Amerîka û Asya tev, Hûn nabênin ji bil me Kurdan beleng gaz û rûsar. Em ne êvî qasî ne welê em bêxwedanin ey, Birano roj dicîkî teng de li me çûye êvar, Em bi hev re bêittifaqin, Lewra em kêm in îro, Ji her çar terefan destxistiye nav me neyar, Êzîdî çi ye Mesîhî çi ye wiha reng e misilman, Qey tev ne Kurdin yaxûd ne bavikin her sêpar, Alem tev bûn xwedanê sinat û dewlet û hikmet
تب ام کرتن مان بلنگاز و پرجار و بیکار بس اگر هون مزن رانابن امه هورابن جبره دمزنان شور آوت بچوکان دادار جگر خوینه جار تاسد سالی بیجی و بنویسی خلاص نابن گوتن و شیرت لی عاجز دبن گهدار